Doktor Selah Derwêş endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê ji Esenê, Almanya mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî Serokê Rûsya Vladimir Putin dixwaze Sûriyê û Tirkiyê li hev bîne li Semerqend li Ozbekistanê. Em van meselan cidî munaqeşe dikin. Rojane hema hema munaqeşe dikin. Ev pêwendiyên Sûriyê û Tirkiyê wê çi zerara wê li ser Kurdên Sûriyê hebe? Spas kak Dilbixwîn, spas ji Rûdaw re û silav û rêz ji temaşevanê Rûdaw re. Yanî ev pêwendiyê Sûriye û Tirkiye ne nihin kak Dilbixwîn. Erê îro berbiçav dikin lê kevn in. Pêwendî qut nebûne, pêwendî tim û tim berdewam kirine, xasen di orta îstixbaratê wan de û ev pêwendî bêtir wek dibêje gûr dibin û bêtir bi bêlî dibin bi xwestina Serokê Rûsya. Him Serokê Rûsya zêdeyî carkê û duda û siya Ji ji Erdogan xwestiyê û ji Sûriye xwestiyê, ji Esed xwestiyê ge nêzîkê hev bibin û her wiha Îran jî heya heftê meha abê jî dîsê ji Sûriye xwest û ji Tirkiye dixwaze divê divê hûn pêwendiya xwe bi hev re çêkin ji bo hûn çareserîkê ji pirsa Sûriyê re bibînin. Pêwendî û ew tesrîhatê wezîrê xarciya Tirkiyê bi xwe yanî ne ne hema wilo bela sebeb hatin ew tesrîhatana bi xwe tesrîhatê Estana ne yanî daxwaza Estana ye. Estana dixwaze Sûriye nêzîkî Estana bibe û Sûriye jî bibe şekil yan bi şeklê din bibe beşek ji Estana karibin çareserîkê di pirsa Sûrî de bibînin. Li ser mesela Kurdî yanî tesîra wê wek te kerem kir li ser mesela Kurdî çi ye? Li ser mesela Kurdî tesîra wê mezin e ji ber ke Îran jî û Sûriye jî û Tirkiye jî li ser çi li hev nekin li ser pirsa Kurdî li hev dikin. Pirsa Kurdî di nav destê wan de ye û pirsa Kurdî wek dibêje a her lawaz e li cem wan, a her kêmqewet e li cem wan, a her karin ji xwe re pê bi hev tişta bi hev biguherin yanî muqayedê ji hev re çêkin. Lê tiştekî giring jî li vir heye yanî Rûsya ana dixwaze Qesed û rejîmê nêzîkî hev bike. Qesed û rejîm nêzîkî hev nabin ji ber ku Qesed daxwaza wê tenê çilo îdara zatî bê parastin û bimîne û rejîma Sûrî jî her wiha dibêje em çi bikin em mesela baweriyê û îtîrafê bi îdara zatî nakin. Li vir astengiyek çêdibe. Astengiya dida Mesela Emrîka û Qesedê, mesela Emrîka û Mesedê. Emrîka jî ew jî dixwaze Qesed di vê merheleyê de biparêze. Parastina Emrîka jî ne ji bo ku bi rastî dixwaze Kurd biparêze, bi qasî ku dixwaze di vê qonaxê de Tirk eleqa xwe ji Qesedê nînin û wê bihêlin bimînin ji bo karibe şerê DAIŞ bike. Yanî ev mihawir giş dikevin nav hev li ser gelek tişta wê li hev nekin ji xeyrî wê jî sibe wexta musalehe çê bibe ew musaleha ew ew muarada Ge wê Tirk wê pêş dibidin ji bo ke bi nîzam re rûnê muarada ke radîkaliyê, muarada ke germ e, muarada ke îslamewiyê ka ew ê jî ji nîzam û ji xelkê Sûrî û ji mujtemeyê duwelî qebûl bibe ya na gelek astengî tê de hene. Doktor, xaleke girîng heye. Doktor, dixwazim vê pirsê bikim. Kurd, Kurd. Hûn weke Partiya Pêşverû her demê ji berê de jî helwesta we wiha bûye ku pêwîst e Kurd berê xwe bidin Şamê. Dem hatiye yanî çawa dem hatiye? Meselen bi rastî niha gelekî girîng e ku Kurd berê xwe bidin Şamê. Kurd biçin Şamê wê di çentê Kurdan de çi hebe diktor? Ji xwe gelekî pêwîst e ka berê xwe bidin Şamê lê berîdana me yî Şamê jî wek te got divê tiştek di xurcika me de hebe. Belê. Divê wek Kurd tiştek bi me re hebe, em wek Kurd bi tevayî tiştekî bêjin ji rejîmê rê. Ne her hizbek li halê xwe nerînekê bêje û daxwazekê bixwaze. Ew jî divê em li hev rûnên, em bi hev re îtîfaq bikin. Kurd li Sûriye çi yê, çi dixwaze, pirsa wî li ku çareser dibe û em li kîja derî xin. Eweya gelekî giring e û em bixwazin nexwazin yanî em îro federaliyetê bixwazin merkezayê wê Şam be, em hukm zatî bixwazin merkezayê wê Şam be, em îdara zatî bixwazin merkezayê wê Şam be. Yanî Pirsa me ne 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 li Enqera û Bexda û Tehranê çareser dibe, li Şamê çareser Çima hûn naçin Şamê Doktor Salah? Sebeb çi ye? Şamê be. Çima berê we ne li Şamê ye? Çima hûn berê xwe nadin Şamê? Înîsiyatîfeke we hebû, destpêşxeriyeke we hebû ku hûn aliyên Kurdî nêzîkî hev bikin, biçin Şamê. Çima neçû serî? Em wek partî biryarek me hebû em wek dibêje muhawele bikin nêzîkiyekê çêkin. Ev partiyek baweriya wan bi kurdayetiya Sûrî tê. Êk ji bo Kurdê Sûrî karin xebatê bikin û îş bikin. Êk berjewendiyê Kurdê Sûrî didin pêşiya her berjewendiyê din û êk dixwazin qerara Kurdê Sûrî ji hundir Sûrî bi Ji ji Sûrî bi niş derek dibe. Me muhawele kir, me bi ENKS'ê re muhawele kir, me PYNK'ê re muhawele kir, mixabin hîn hinek astengî hene, em nikarin li hev rûnên, hinek siûbat hene. Çi ne doktor ew siûbat, ew astengî çi ne? Divê em keşme vê Astengî yanî feraxek mezin di orta ENKS'ê û PYNK'ê de çêbûyî, di orta ENKS'ê û û PYD'ê de çêbûyî. Mixabin yanî dibi sebebêk ew jî nagihên hev û wexta ew negihên hev du hêzên esasî ne. Wê çaxê mesela kurdî yanî kurd bi tevayî Giyaştina wan bi hev re zehmet e. Ji bo vê yekê êma me got madak ev astengî hene em karibin ehzabêk em karibin bi hev re bişixulin ji bo Kurdê Sûrî em bikên hev em bi hev re nerîna xwe xuya bikin Kurd çi ye çi dixwaze û li Sûrî em çilo kar bikin û em berê xwe bidin ne tenê Şamê em berê xwe bidin em li her derîkî xin em karibin pirsa xwe Wan wek dibêje şirove bikin, miletê me jî hebkî din rehet bibe û nêzîkî hereka xwe yê siyasî bibe û xelkê me jî xelkê yanî dewletê din jî hinekî îhtîrama me li cem wan çêbibe, me qebûl bikin, karibin bi me rûnên û li me gudarî bikin. Ya na bi vî rengî em bi vî rengî bimînin Pirsa me hêdî hêdî têk der. Ana em wek Kurdê Sûrî yanî em nema zanin em em li ku ne. Berê me ketî şerê Tirka û qediya me ne bi Tirka re ye, qediya me bi Şamê re ye. Qediya me bi Şamê hel dibe. Tirk rast e dewletek nexêrxwaz e ji bo Kurda lê Yanî şerê Tirkî li alîkî û şerê Sûrî li alîkî û şerê Cîkî dil alîkî ez bêm qey wê ser me gelekî giran bê û barekî zêdeyî qeweta xwe em datînin ser milê xwe wê çaxê em ê di bin wî barî de bikevin yanî. Doktor tiştekî din min xwest bizanim eger Tirkiye. Heya ji me bê em karibin. Tirkiye niha hewl dide li gel Sûriyê pêwendiyên xwe baş bike. Tirsa wê yekê heye ku sibe Tirkiye pêwendiyên xwe li gel Şamê baş bike, ev opozisyona ku niha li cem Tirkiye heye bide pêş, yanî ew weke muxatebê opozisyonê werin dîtin, Kurd li derveyî meydanê bimînin, xetera vê yekê heye yan na? Yanî belkî Kurd hebkî lawaz bûyê, rewşa Kurd hebkî qels bûyê, lê ez dibêjim Kurd bi temamî li derveyî muadelê namînin ji ber ke Kurd miletek wek miletên Sûrî din yanî miletekî xwedî erdê xwe yê, xwedî ciyê xwe yê, ji kevn de li vî welatî yê. Wek dibêje a dudayê di Sûriyê de piştî Ereba pêkhatiya dudayê di Sûriyê de piştî Ereba yanî eger eger em wek ehzab jî nikaribin berevaniyê di ber miletê xwe bikin nîza yanî ev ev dewlet ev dewlet bi xwe deng. Diktor te gudarî dikim kerem. Yani ev dewleta Sûrî eger ev dewleta Sûrî eger bibîne Kurd perçak ji miletê wê gerek ew bêje ev ev perçe divê di destûra me de ciyê xwe bigire divê mafiyê destûra me de hebe xwediyê wî hebe tune be ehzabê wî hebin tune bin. Yanî miletê Kurd berî ehzabê xwe heyî. Rast. Heqê wî heyî ehzabî wî hebin tune bin. Ew heq, ew mafî wî li vî welatî heyî divê bê parastin û eger dewlet çi Emrîka, çi Rûsya, çi nîzam, çi Iraq, çi Îran, çi Tirkiye bixwazin çareserîkê ji mesela Sûriyê re bibînin, Mesela Kurdî wilo bi kêlekekê bidin û paş dibihêlin, ew çareseriya bi temamî Sûrî re çênabe. Sûrî dîsê wê astengî li pêşiyayê hebin û dîs wê problemê wê mewcûd bin û hazir bin û wê dîsê di pêşerojê de erqelenî mezin jêr çêbibin. Doktor Selah Derwêş, endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû ji Almanya ji bajarê Essen mîvanê min bûyî. Doktor zor zor spas. Min tu hinekî westandî û tenduristiyeke baş ji te re dixwazim. Her hebî.